Li gor rapirsînên dawî xelkê Amerîkî dibêjin ekonomî xurt e. Serok Donald Trump jî dibêje ev bi saya wî çêbûye. Niha em xwedî bihêztirîn aborî ne di dîroka welatê me de. Lê hinek analîst dibêjin ev geşbûn wê nizm be. Li dema hilbijartinan her tem behsî rêja sê, çar, pênc sedê ya werarbûnê dikir, em qet negihiştîne hindê. Ez wê hêbetî bim eger werarbûn bigehte du sedê li sala 2020 ê. Trump medyayê tawanbar dike ji bo daketina ekonomiyê de û dibêje ev ji bo berjewendiyên xwe raportên xwe çêdikin. Hûn dizanin mîdya hewl dide û gelek dixwaze raketina aborî durist bibe. Hinek pispor dibêjin Trump ev gotinan wekî stratejiyek bi kar tîne. Dema ekonomî dikevte metirsiyê, xelk hikûmetê tawanbar dike. Bi vî awayî ew rêveberiyekê nî ji partiyekê din dixwazin, bi hêviyê ku ev ji yên niha baştir be. Trump ji xezîneya federalî daxwaz kir ku deynên xwe sifir yan jî sifirî kêmtir bikin, ew alîkariya deynên Amerîkayê bike. Serok Trump dibêje ev ne razî in ku Amerîka ji dewletên din deynên zêdetir bide. Îro biryar hatin dayîn ji bo bersivdana kêmbûna enflasyonê wekû armanc. Roja pêncşemê Ewropiyan rêjeya qazancî bi nivekî kêm kir. Şareza dibêjin rêjeya qezencî kêmtir be wê alîkarî hikûmeta federalî bike, lê pirsgirêka mezin asta deyna ye. Ewî soza nehêlana deyna da, lê di rastî de deyndarî li serdemê serokî zortir bûye. Tevî ku Serok Trump hendanekî zêdetir dike, xezîneya federal çavêrêyê dike bi tenê yek çarika salê de rêjeyê kêm bike ku tiştekî nediyar çênebe. Rola faktorên siyasî bi tu awayî li ser karê me çênabe. Ez û hevkarên min wê ti car rê nedin kesên derve ku bandor li ser biryarên me yan gotûbêjên me bikin. Di demekê ku bi çînêrê hevrikê hene, cotkarên û karsazên Amerîkî ketine ber bandorê şerê her du aliyan. Trump bi hêviyê ku bi kêmkirina bacayê rewşekî baştir peyda bike.